إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم علمنا بما ينفعنا، اللهم علمنا بما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا. يا ربي تشتي أمزان تبعلمني تشتي معلمنا في دجبين يا رب العالمين. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. سلافي خديت على سر خنبري خدابن سرت امام صحابي كرابن إلى يوم الدين. بێگومان ئینسان vê dunyayê biçûk mezin e li gorî ferqêtiya û cudahiya fikrê wan, eqlê wan, îmana wan her însanekî li dunyayê xweşiyê digerê. Her însanekî li mulk digerê, her însan li mensib digerê, cî û mekanetê digerê. Ê însan li erş digerin, kursî digerin. Her însanekî yanî armancê wê dunyayê bigihê hedefekî xwe. Gelo kengî însan dunyaya ew bûye? Kengî însan dunya giştû ew ye. Kengî însan wê bê hakimê dunyayê. Kengî însan bê hakimê dunyayê, qiralê dunyayê. Bêguman ev birsiva hanakê Pêxember aleyhi selatu weselam daye û Resûlê Xweda aleyhi selatu weselam cewaba wê jî daye. Pirs daye û birsiva wê jî daye. Hedîsa ku vê xeleka mubarek pêxember ji me re dê xuya kir însan kengî dinya ya te bê hinganî gerek kêfa te bê û tu jê pê de tu serê xwe dilê xwe li ser dinyayê tu neêşînî ebeden tu dinyayê ji xwe re nekî bar û kul. Ev hedîsa han Hezretî Îmamê Turmudî rîwayet kê ji Hezretî Selametê kurê Ubeydellahî el-Xetmî ku pêxember gotiye aleyhi selatu weselam Cewaba wê sê nuqta de daye. Gotiye, Men asbaha minkum aminen fî sirbihî, muafen fî cesedihî, indehu qûtu yewmihî ew qûte yewmihî fekeennema hîzet lehu'd-dunya. Ev e hedîs wê werin şerha wê. Pêxemberê Xweda gotiye di vê hedîsa mubarek de hedîsa sehîh ku Tirmidî rîwayet kiriye bi senedeke baş gotiye sê tişt in eger li ba te peyde bin piştî îmanê ev na ba te peyde bin çunku gerek îman var hebe. Çunku îman va çêdike. Ev nake ji îmanê tên. Ti îman nebe ev jî tune ye. Ti îman tune be ev jî pê re nayê. Sê tişt in eger te re peyde bin pêxember gotiye qiralê dunyayê tu yî, hakimê dunyayê tu yî, sultanê dunyayê tu yî. Dunya timam ji te re ye. Tu feqîr jî bê tu çadirekê de bê tu zengînê dunyayê. Bes tu ve her sêka tu dua bike ji Xwedê Teala ku li gel te peyde bin. Ya yekem aleyhi salatu û selam gotiye aminen fî sirbihî. Aminen ya bi însanê henakê di xêr û xweşî de bê. Fî sirbihî sirb çi sirb sirb nerwan normalden ereb sirb bijin kerî. Keriyê keriyê reşêla, keriyê çivîka, keriyê gotî keriyê heywana, keriyê xizala. Yani sirb tê gotin her cemaetekê ji tiştekî re. Însanê ku di nav keriyê xwe de, eşîra xwe de, îlê xwe de, qewmê xwe de, malbata xwe de, mala xwe de dijminê wî tune bê. Deyn jê newne xwestin. Karibî herê werê. Tu heq jê nayê xwestin, tu xwîn jê nayê xwestin, tu heyf û hilandin jê nayê xwestin ev yek ev ni'metek ji ni'metê Xwedî Teala got tu herê mala xwe tu werê. Tu li ereba xwe siwar bê tu herê mala xwe tu vegerî. Jê xweştir nîn tu herê camiya xwe tu vegerî mala xwe. Jê xweştir tu werî mêja sibê, jê xweştir tu mêja eşayê. Û kes dewa deyna li te nekî û kes bela xwe li te nexî, nebî wela kurê te werê kiriye, wela birayê te ev werê kiriye, wela perê min li birayê te na, perê min li bavê te na, perê min zarwê te na. Ev ni'metek ji ni'metê Xwedê Teala ya, ev nakê ba te feyde bê. Amine fî sirbihî ulema dibêjin ni'metul emnî ni'metun azîma. Ni'meta aşîtiyê ew însan ku alem lê govinê amel alemî bê û miletê xwe bê çêwra xwe bê alem govilmişî nake bê ni'metek ji ni'metê Xwedê Tealayê mezin e. Ve bîdûnîha bê vê ni'meta ku însan xweşiyê û emnê û emanê digel xwe û mala xwe û mehela xwe û qewmê xwe nebînê Heyata însan stres e, heyata însan siqintî ye, heyata însan te'b e. Yanî însanek ê werê vê derê. Evî bi Xwedê malê min heye. Bi Xwedê milkê min heye. Bi Xwedê tiştekî min kêm tune ye. Lê bêjê lawekî min heye. Heyata min kiriye jehr. Subhanallah. Lavekî wînekî heye, heyata wî kiriye jehr. Olayê tên serê bavê xwe, huzura bavê xwe xira dikî, alem şikayeta wî dikî. Ev însan çi te'ma dinyayê jî heye, go kezeba wî nake serî bêşînî. Bê vê nimeta emn û emanê însan huzur jê tune. Go huzur tune bî mala însan xirab bû. Bilet bilet malê dinyayê malê te bê. Guştik malê te bê. Go ji duayê pêxember aleyhi salatu weselam ji duayê İbrahim pêxember aleyhi salatu weselam wextê dua ji Mekkê re kir go çi? Go çi go ve iz qale İbrahimu Rabbi ic'al hâzel belede âmina. Û ya Rabbî tu vî memleketê ha memleketê emn û emanê bê, huzûrê bê, xweşiyê bê. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de bêçê Qureyş suresî de, Fîl suresî de Felye'budu Rabbe hâzel beyt Bila ji Xwedayê vê beyteha re îbadet kin. Ji ber çi? Ellezî et'amehu min cû' Ê ku ehlê Mekkeyê şev û roj feqîr bûn, çûne Şamê ticaret kirin, çûne Sindê ticaret kirin, çûne Hindê ticaret kirin. Et'amehu min cû' yanî alemê were ber lingê wan. Alemê were heta îro menfeeta ku welat bihê nike. Bi xêra çi ye? Bi xêra qiralê wa ye? Nexêr. Bi xêra bi xêra petrola wa ye? Nexêr. Bi xêra wê beyta Xwedî Teala ku li vir Xwedî Teala ew huzûr daye wan. Felye'budu Rabbe hâzel beyt ellezî et'amehum min cû'in. Piştî feqîriye û zengî kir. We çi ye? Xelaka me we âmenehum min xewf. Yanî tirsê nabînin. Heta roja qiyametê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daye xuya ke inu Mekke û Medîne Deccalê sona zemê nekevî de. Wê li dinyayê timamî Deccal bigerê. Ê xira kir xira kir, ê perçiqand perçiqand, ê kuşt kuşt, ê hişt hişt, ê gihay gihay, ê negihayê mala wî xira dikê, îlla Mekke û Medîne fedla Xwedê Teala milayket nahêlin gulingê vî kafirê hem kevî de. Deccal. Heta roja qiyametê Ev Mekka mukerrem mubarek heta roja qiyametê bê Kabe xira bê û qiyamet rabû Kabe jî xilas goravayê xilas. Xira bê Kabe xira bê vêce. Heta roja qiyametê te'del wir nayê. At'amehu min cu'in ve amenehu min xewf. Belê. Pêxember diçê sallallahu aleyhi ve sellem hedîseke dî heye. Gotiye la yezalu l'abdu fi fishatin min dînihi ma lem yusib demen harama. Ji însan her wiha di xweşiya dînê xwe de ye, yanî gunhê dikê efû dibin, tewba bikê qebûl bikê, deriyê Xwedî Teala wê bixê vebê çi guneh kiribê. Ma lem bi şert, ma lem yusib demen heramen. Bi şertê ku distî nekeve xwîna heram de. Çima ulema dibê xwîna heram? Xwîna heram însanekî bikujê wê huzûr jê re hebê? Nexêr huzûr jê re tune. Wê wê rehetî jê re hebê? Rehetî jê tune. Ji mala wî re wê mala wî biqewirên, xalî wî biqewirên û apî wî biqewirên, çêwra wî biqewirên û xwediyê wî biqewirênin. Tu dibînî memleketê me çiyekî ku yê kuştiye huzûr dîtiye? Huzûr çimku xwîna xwîna ku Xwedî Teala heram kir rijand. Xwîna heram ku rijand, Xwedî Teala qebûl nake di wê erdê de bimîne. Tê jî wê qewirê. Xwedî febrîqê ye, xwedî febrîqê ye wî gundî hem gund nabêjin. Beriya du sala ser pîrekekê kur kuştin û bav kuştin û am kuştin febrîqa wa terk febrîqê qewirandin û êgo çû Almanya, êgo çû Iraqê terka trilyona kirin. Ji bo çi? Ji bo jinekê. Ji bo jinekê ha terka milyonê perê xwe kirin ji bo vê pêreke hat û Xwedî Teala Ezze we Cel nimeta huzûrê ji wan stand. İnsan gereke rabê rûnê bê ya Rabbî la teslubna ni'metel îman ni'metel el emni wel eman. Rabe rûnê bê ya Rabbî tu nimeta huzûrê ji me nestînî. Ya Rabbî tu huzûra me û zarokê me xira nekî. Ya Rabbî tu huzûra me ewladê me û çêwra me xira nekî. Me îro li Îranê ev ev sewaşê ha çê dibê. Ma xweş e. Îro îro Libnan îro 300 însan hate kuştin. Ev kî ne însan e? Kafirin qey. Ma ka ni'met, ka ni'meta emanê neman xelas. Ev ev memleketê hanakê ev ev mîkroba pîs mîkroba Yehûdî ye. Xelas destê di ku de bê xirab kî. Êgo êgo pêxembera bikujî, êgo pêxemberê te zîrê bidî pêxemberê te wê rehmê te bikê. 300 însan îro beriya esrê kuştin. Ka nimeta emanê? Miletê wê nake yanî Lubnan welatekî xweş bû, sakin bû, gotî nazik bû, alemê xwe lê digirt, hewayê xweş bû. Bibîne huzûr lê nema. Îranê huzûr lê nema. Êdî nimeta emn û emanê di welatê mirov de, memleketê mirov de, di gundê mirov de, di mala mirov de însan dua bike bê ya Rebî tu vê nimeta ha ser me dewam kê. Ev nimeta ewil pêxember diştexile serê. Ev nimeta ha li ba te peyde bê ev yek û her du xwehê wê jî her du birê bi te re peyde bin bijî hakimê dinyayê tu yî bijî dey neke. Dey neke bi star îbadeta xwe bike û dey neke. Belê. Ya dua aleyhi salatu ve selam silavê xwe teala serê bin piştî nimeta huzûrê gotiye muafen fî cesedihî. Çi manayê muafen însanê nexweşî dora wî tune bin. Îro îro lawkê min sûretê em malê me kişandiye 15 roj. Em her roj çine dixtora bi torpîl sunu cema nedinama. Em saet em ê ji vir saet 8 çin heta 12 nedinama. Ka jî nexweştir heye. Min got ya Rabbî wellahî min got ya Rabbî bile nan û av hebê. Nan û av tenê hebê. Bes mirov mihtacê nexweşxana û doktoran nebê. Em vî duayê bikin. Heme got hera nexweşekî xwe ba xistexanê, lawikî xwe be diranî barê. Nimeta sihetê, nimeta sihetê. Lawê xwe be doktor, Welleh huzûra te xirab ê, huzûra pîreka te xirab ê. Ne werê jî li malê li malê zaroka te nesax bê, nexweş bê heta sibê kuxt û kuxt û verîşê huzûra te xirab ê. Ka me ka ni'me ni'met e, ni'meta Xwedê me zanin. Ev e Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ni'meta însan ku siheta wî bi cî bê, ew zarokê wî, pîreka wî, xwîzana wî yanî malbata wî nake. Yanî tu nexweşiyê pîs dora te ne. Bêje ya Rebî bêje ku qansêr hebê û şekir hebê wê ce bi gotiyê bi nexweşiyê pîs heftê di cara bixine dehlîzê de û bin û bênin. Me ka huzûr heye ka ba nehme nehmet e. Ya lê mixabin em bîra wê nabin. Heta mirov çê dixtora min qedrê nimetê zanibê. Wextê mirov çê memleketê alemê bê wela bê derkevin dijminê me heye ev elhamdulillah ez bi ereba xwe çûm ez bi ereba xwe hatim kesî dê nekire min. Elhamdulillah ka nimeteke werê mezin. Lê yekê ku zanibê ku dê bigirin ê bikujin mala xwe dernakeve ê birevê. Belê. Pêxember gotî sallallahu aleyhi ve sellem ev nimeta însan laşê xwe de Sihetê û afiyetê bîne. Hezretê Îbn Umer, Ebdullahê kurê Umer wek îmamê Ebû Dawûd sunne xwe rîwayet kê got aleyhi selatu weselam ti carî terka vî duayê ha nekiriye. Qet'an kesên li kira pêxember ev duayê ha ter nekir, şev ro dua kiriye. Ji duayê pêxember e. Got ya Rabbî, got ya Rabbî ez ji te dixwazim afiyeta wucûda xwe. Li dunyayê axretê. Ya Rabbî selametî dixwazim. Afiyet vir de selametî ye. Selametiya mala, selametiya huzûrê ye, selametiya dîn e, selametiya îmanê ye, a malbata me ye, memleketê me ye. Ku şifr duayê pêxember. Ya Rabbî es'eluke el-afiye fi dunya wel axire. Afiyetê hem li dunyayê laşê me eziyet nebîne û hem axretê jî. Belê. Û got, Allahumma inni es'eluka û pêxember hedîsa xwe berdewam got, Ya Rabbi es'eluka el-efwe wel-afiye. Û car got, Ya Rabbi tu me efû jî kê û bi efwê re jî tu afiyetê, tu silametê, tu huzûrê, saliqê tu bidê me ya Rabbel Alemîn. Fî dînî we dunyayî. Got, Ya Rabbi tu afiyetê bidê min, selametiyê dînê min de û dunya min de. Belê. Û ehlî we malî. Gotî di mala min de jî. Ena me got. Bila tu rehet bî. Tê pîreka tu nerehet bî, tu nerehet î. Wextê kurê tu nerehet bî, tu nerehet î. Wextê ca te nerehet bê, tu nerehet î. Bavê te rehet bê, tu nerehet î. Wellahî ku îman hebê, îman ku hebê wellahî îmana rast. Cîranê te ku nerehet bî bi Xwedê tu nerehet î. Wextê îmana te temam memleketê memleketê te derek bêşê dipremek çêbê ma diprem çêbû em pê neêşiyan. Tê li Tirkiyê deprem çêbû çiqas însan mirin. Hezarê însan mir me huzûr heb huzûr tune bû. Alemê terka malê xwe kir çû bû ava. Wextê ku îman guçlî bê, îman saxlem bê, wextê ku li derekê weke Xezayê û Filistînê jî û Libnanê jî û li Îranê jî û li Sûriyê jî û li Iraqê jî însanekî mu'min di bin xaniya de bimrê, tê cardin tê bêşê. Pêxember gotî, Ê ku li ber halê ummeta min nekevê, ne ji ummeta min e. Aleyhî selatu weselam gotiye. Gotî, Ya Rebî afiyetê ez di malê xwe de bînim û di zarokê xwe de bînim. û di malbata xwe de bînim. Ev ji duayê pêxember e. Îmamê Turmudî rîwayet kê ji hedîsa ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, gotiye Selullah el-efwe vel-afiye. Piştî ku dua kiriye gotiye hûn jî dua bikin bi ya Rabbî ez efwê ji te dixwazim, bexşandinê dixwazim ya Rabbî. Afiye ez selametê dixwazim ya Rabbî. Ya Rabbî hem tu min efw kê hem tu saliqê bidî min ji duayê pêxember e. Fe inne eheden lem yu'ta ba'del yeqînî xeyren min afiye. Allah! Subhanallah. Pêxember bijî piştî bijî wellahî piştî yeqînê yanî behweriyê yeqîna te bi Xwedî Teala werê piştî yeqînê bijî nimeta mezin piştî wê ku însan vücuda wî saxlem bê. Vücuda saxlem bê. Mîkrobeke piçîk e hevalê te ye di vücudê de ye. Ev mîkroba hat navbeyna şev û rokê de bû mîkrobeke xebîs. Wê bû qansêr. Ewil esker bû ha. Sonra bû çete. Qansêr werê ye. Esker e bû çete. Çi kê vê cih hevalê xwe dikujî. Û mezin dikê. Û hevalê xwe çê dikê. Û bela dibê. Weke eyn tayê frîzê demarek ver çi demarek vir çi. Te dît vê ev demarê henakê bela bû. Însan vê cih ê ku îmana we zeîf bê, ê ku vê cih manewiyatê we nakê dakevê, xwe li ber wê nakê nagirê dehî, du meha xwe nagirê. Du meha xwe nagirê. Çima zeîf e, qeweta wî tune ye. Lê însan jî hene fedla Xwedê Teala û fedla Quranê û ruqya şer'î û dermana tedawî dibê, bê elhemdulillah Xwedê Teala daye, dibêne 20 30 salî. Û belkî hênik gelek jê yûzde elî ji ehlê Xwedê Teala jê şîfa jî dibe. Ku însan xwe ji Xwedê Teala bêhêvî neke. Ew kê Resûlullah gotiye, ji Xwedê Teala efwê û afiyetê bixwazin di wicûda xwe de û di malê xwe de û zarokê xwe de. Gotiye di nimeteke piştî yeqînê mestir tune ye wek nimeta însan saliqa wî bi cî bê. Belê. Aleyhi selatu weselam. Em eliman dinin sunneta xwe de ku tu çarçê dimişî, tu çûyî sûkê meşî, tu hatî mala xwe de di mehelê te yekî mubtela dît. Mubtela çi ye? Însanekî destî xwe hera, devî xwe hera, rebeno bi nikî dimeşê. Pêxember em eliman de bêjî Elhemdulillahillezî afanî mimma btelake bihî. Bê elhemdulillah. Ew bela ku Xwedê Teala negot lî enî kêfayî pê û halî werê însanî ha werê na. Bê elhemdulillah ji wî Xwedayê re ku ev bela ku ji te re şiyandî Xwedê Teala bi min de jî neşiyandî û Xwedê Teala te şefa kir. Însanekî mubtela bînê malî herê jî bela ye. La ew wînakê pîs jî bê bê ya Rabbî elhemdulillah te ev bela ji vê malê re şiyand te ji min re neşiya. Ya Rabbî tu wê belayê ser wan jî rakê. Ji vî ewkê çer'ê de di mezhebê me Şafiiya de sucude kayê navê nake sucuda şukrê. Sucuda şukrê ulemayê me Şafiiya wek Doktor Nureddîn Eter xwediyê kitêba Şerha Bulûgul Meram dibêje ve sucudu sehwî inde hucûmî ni'me ew indîfa'î neqme ew ru'yetî mubtela. Bi hişê bi jê sucuda şukrê wextê ku mizgîniya xêrê ji te re bê. Yekî mizgîniyekê ji te dê berî ku tu wilo kêfa te bê ew kêfa mimkun e zirarê bidî te. Tu mala xwe rake bi çava. Derhal de serê xwe dêne erdê sucuda şukrê bike du cara. Yan însanekî gotî welahî mizgînî min te wela lawê te ji hepsê derket. Mizgînî min te bavê te ji nesaxiyê xilas bû. Mizgînî min te lawkê te qezenc kir. Car din sucuda şukrê bike. Yan tu şûyî nexweşxanê te hatî te însan dîtin cixû maqmê de ê ku xertûm xistine vayê de wa de ê xertûm xistine avderiya qul kirine û tu halê xwe dinêrî destê te lingê te û çavê te û tu tê mal tatliyê dixwê tu xwarinê dixwê ava cimidî Wallah û billah û tillah ava cimidî tenê nimeteka hesabê nikarim bidin. Serê xwe tê malê serê xwe dîn ya Rabbi sucuda şukurî Allahu Ekber. Beriya belkî mehek neqediya. Çûme cim camêrkî xitiyar Xwedê Teala wî şefa bike ya Rabbi. Emrî nizikiya hema 83 sal e. Gundî camêrekî dostê me ye. Em çûme barê yanî xitiyar e. Ê xitiyar çawa pirî me kirine û Me anî bîra xwe xwedê Quran dixwend û dihate camiyê û çû me henek lê dikirin dihat. Vêca qîza wînakê xwedê bisirîn Asiyê Şernaqî ku xwale sêde xwarinayî dibîne. Ev derayê qul kirina ev dera. Xertûm xistine vir de, dirajê wê mema weka şîr e, diberdina wê şerneqê, silingê û diberdina mîda wî. Û dirajina avê diberdina vî dayî. Dibile sed depo avê berdine vir, têhna wî naşkê. Hîç tê neşkê. Got av nekevê ser ziman de û nekevê qirikê de. Ê ev der qul e, ew temam zengelor jê kirine, hestî jê kirine bila. Qansêr lê xistiye. Min got la hewle we la quwwete illa billah. Em şukra vê nimetê nakin. Nem serê xwe dênin 24 saet ev gurçik dişixulin. Febrîqe dişixulin nasekinê. Mîzê dibê alîkî, xwê dibê alîkî, kerbonê dibê alîkî, kerbohîdrat dibê alîkî, botasyon dibê alîkî, sodyon dibê alîkî, şekir dê alîkî û tu di nav livîna xwe de yî û tu mehê dibînî ez pê jî nakim. Kema xezebeke halo heye. Welleh welleh û billehî ev nimeta afiyetê wellehî nayê kiryarî malê dinyayê. Ev ji duayê Pêxember e aleyhi salatu weselam te însanekî di belayê dît çû de şukurê bike û bêlhemdulillah ji Xweda ezze we cel re got ev bela tu pê got ez jê xilas kirim. Xwedê Teala te jê xilas kir ji duayê Pêxember e. Belê. Xeleka dawiya xeleka di dua de Hezretê Îbnul Qeyyim Xwedê Teala rehma xwe lê kê gotiye welemma kanet es-sihhetu wel-afiye dema ku saliq û afiyet gotiye min ecelî ni'emillahî Teala ji ni'metê Xwedê Teala ê mistir in. Wextê saliq, sihhet û afiyet bûne ji ni'metê Xwedê Teala ê mezin piştî îmanê Belê. Ala ebdihi we ewferu minihihi en danê Xwedê Teala ku diyarî me kirine ew in. Belil afiyetu gotiye gotiye ez karim bêjim afiyet rizqun wefîrun azîm rizqekî mezin a rizqekî en mezin rizqê afiyetê ye. Belê. Men ruziqehu ruziqe hezzan min et-tewfîq. Ê ku ev salqeyê ci bijîn rizq Xwedê Teala tiştekî mezin daye. Gerek şukrayê bike şev û ro. Ha. Ve yecib muraatuha ve hifzuha. Gerek li vê nimete hem miqate bê, mesref neke, diriya Xwedê Teala haram ke. Tê bîra min dibêje yekî ehlê Xwedê Teala, Xwedê Teala rehma xwe lê ke emrî ke heye 110 sala. 110 sala bê çê camiyê xor deviriya camiyê de ne. Bê pêşa camiyê jî cok heye, coka avê heye. Ê xetiyar çawa dikin? Dike ber cokê avê bê ka ka distê min bigire ez ê derbas bim. Welo ber dîwara dimeşê çavî ya zîf bin. Evî însanî xetiyar 110 sala dike ber coka avê wek gênca xwe avêtê aliyê dinê. Evî xort man ecîb ma vî xetiyarî çawa xwe zûplemîş kir got kalo ma tu nitirsayê ku lingê te bişkê. Kalo jî ehlê Xwedê got çê? Got ya ewlad. Got hecîk ev nigê hana. Got xtêm xort bûn me diriya Xwedê Teala mesref kir di çûna camiyê de, di cihê zikir de, di xelekê ilmê de, di umrê de, di hecê de, tewaf de. Got me ji bo Xwedê Teala telef kir, Xwedê Teala îro li me xelef kir. Ku ji bî Xwedê Teala me telef kir gêncbûnê de îro Xwedê Teala xelefayê li me vegera. Çi gotineke xweşgelî bira. Belê. Em ê wirne ya siya. Ji bî em ji bîr nekin bêjê însanê ku her sê nimetê ha balê peyde bin dunya ew bîya. Ê ku Pêxember gotiye aleyhi selam gotî bê dijmin bê huzûra yî di malê de hebê di nav qewmê xwe de a di duwa siheta yî cî bê a siya Wa indehu qutu yewmihi. Rizqê roj bi roj ba te hebê. Rizqê siba tu napirsê. Bê çawa Xwedê Teala îbadeta siba ji te nexwestiye, heta wextê bê çênabe dibê ya Rebî sibe rizqê min ferah ke. Ya Rebî ka te çi mirekê. Ya Rebî sibe ka kurê min çawa zewicê. Ya Rebî ka çêyeke çawa ji kurê xwazim. Tu kurê îro yî. Tu kurê roja xwe yî. Innema ente ibnu yewmik. Tu ewladê roja xwe yî. Roja sibe werê xêrayê pê re tê. Pêxember gotiye, Ve indehu qutu rizqi qutu yewmihi ku rizqê roja bi roj li balê ye fekeennema hîzet lehu dunya. Ew hakimê dinyayê ye. Ew zengînê dinyayê ye. Ew qiralê dinyayê ye. Ew padişahê dinyayê ye. Mirovekî hate cem Pêxember aleyhi selatu weselam. Got ya qasidê Xwedê. Ez dayîn bêjim berê dihatin cem pêxember û saliha duha got ka şîret şîret xwestin. Îro kes şîreta alima naxwazî. Kes şîreta alima naxwazî. Halbuk ku alimê îro şîret ji alima xwestibana wê 100% heyata wa rast bê dina beyna wa pîrekê wa de, di wezîfa wa de, di helal de, di heram de. Napirsin. Bi sehabat pirsî, bi got ya Resulallah ka şîretekê ji bûyî Xwedê li min ke ya Resulallah. Exbirnî gotî exbirnî îza amel ameltu ehabbenî nas û ehabbenî Allah. Bê çi gotineke xweş got. Bi ya Resulallah tiştekî ji min re bêje ku ez bikim Xwedî Teala ji min hez bike û alem ji min hez bike. Subhanallah. Însanekî tam aqil ha. Yanî zanî ku razîbûna Xwedê Teala pêşî ye û hizkirina alemê jî lazim e. Ku alem ji te razî bê, filan kes wela kurî bavî camêr e, wela camêr e, wela meslekî paqij e, wela malbata wî malbateke baş e. Ev çi ye? Ev kemalî ye kemalî. Ev zêr e zêr. Ev zêr nayê kiryarî. Ku simet pîs bû, bila malê Qarûn malê tê bê. Alem bê vê hakê bavî werê dikir, bavî nake îşkeva dixwar, bavî diz bû. We Rabbina welî jî bi simetayê xira dibê. We kana ebûhuma salîha. Mûsa got min çi mêxanî ava kin ku Xizir Xocê Xizir got ey neka. Û ev her du lawkê ha nake bavê wa salih a. Bavê Îmrî salih bû got min dîwar ji bo xatirê Xwedê û bavê ava kin. Ya Resûla şîretekê li min ke ez bikim emelekî alem ji min hez bike û Xwedî Teala berî wan. Pêxember got çi aleyhi selatu weselam? Got izhad fîma indallah yuhibbeke Allah. Got izhad fî dunya yuhibbeke Allah. Got dinyayê zahid be. Çi zahid be yanî? Yani çavê xwe ber nede malê dinyayê, xwe ser dinyayê xwe kunoj neke, xwe nekuje, xwe neke kole. Xwe bitir nebe û nebe ha ha weke weke şêra weke gura tu bê ez ê ji vir xwim ji vir xwim malî vê xwim malî vê xwim yanî qani be bi rizqê xwe qenaet bila hebî pêxember gotî qani be zuhud qenaet e zuhud firotina dinyayê zuhud gotî dinyayê zahid be dinyayê wilo zêde çavê xwe bernedî Xwedê Teala wê ji te hez kî. Ev sebebê got Xwedî Teala mihebeta Xwedî Teala bînî ê Xwedî Teala te ser îmanê bihêlê. Ku Xwedî eger tu bixwazî Xwedî Teala ji te hez bikê gol dinyayê ji dilê xwe biavêje. Bismillah. Got ya Resulallah. Got çawa alem ji min hez bikê? Ev jî muhim e. Wezhed fîma ey fîma beyne eydin nas yuhibbeke nas. Got pera ji alemê nexwaze. Deyna ji alemê neke. Malê alemê nexwaze. Çavê xwe bernede malê alemê, çavê xwe bernede milkê alemê, xwe bêqîmet neke, xwe parsek neke, wê alem ne bi kêfa xwe bavê xwe ji te hez bike. Evê golo parsekê dikin dibînin sûkê. Xwedî alem qedir nadiye wan. Yanî çima bê filan kes wê perda heyayê ser wecihê wa qetiyaya. Hin bijin ava heya di wecihê wa de nemaya. Bêje însan ku çavê xwe berda lapê alemê û ew însanî hena kê wî alem bêqîmet bê ne biya wî dikin ne gotinî dixine guhê îtîbara wî dikin. Belê. Ebû Suleyman Daranî ji ulemayê me Şamê ye Xwedî rehma xwe lêkî gotiye Inne qewmen talebul ghina Fehesebû, bijî însan hineka milet alemê zengînbûn xwestine fehesibû ennehu fî cem'il mal. Bê zengînbûnê geriyana bê texmîna xwe dibêjin duşinca wa inu zengîn zengînbûn daneheva mal de ye. Bijî alem bijî însankî zengînbûn daneheva mal de ye. Belê. Ela we innemel ghina fil qenaa. Bijî zengînbûn tu bi dana Xwedê Teala razî bê. Ev zengîn bûn. Wa talabu rahete fil kethre. Bijî rehetiyê geriyan pirbûna mal da. Wa innema rahetu fil qille. Bijî rehetî di malê kêm de ye. Berê alemê li ber empûla bûn, ber çira bûn, ber finda bûn. Huzûr hebû, ji xwe re selfe digotin, çîrok digotin. Malê wa tune bû, dixwarin, vedixwar hebûne ser hevdu. Bawer ke di bekî di malekê de pênc bûk hebûn. Bi xwedê yekê şer nedikir. Îro du bûk di malekê de namînin. Ev ê xanîkî bikira, ev ê ka zêrê bikira, wê tu zêrê yekê zêrê jî bikira, tu xanî kirî xanê jî bikira, tu ji bo jina xwe re vê kirî, çima tu ji bûka xwe re nakirî. Yanî huzûr ne di mal de ya, di malê kêm de ya. Çiqa mal pir bê huzûr namînê. Çiqa teknolojiya çê bê huzûr namînê. Çiqa dinya xweş bê muqabilê wê nake nexweş dibê. Yanî nexweşbû xweşbûna wê di mal de ya lê ser hesabê rehetiyê a qelb de û huzûrê de ya. Ev mana ku dibêjê rehetiya mezin di malê kêm de ya. Wa talabul keramete minel xelq qedr û qîmet ji alemê xwestin ela we innema hiye fî teqwa. Bijî qedr û keramet bi teqwayiya Xwedê Teala. Teqwa bi te hebê, dîndarî bi te re hebê, rastî te re hebê, temayî tune bê. Yek hate cem Seydayê Yûnisê kurê Ubeyd. Yûnis ibn Ubeyd ew jî tilmîzê şagirtiyê Îmamê Şafî ye Xwedê rehma xwe li her du bike. Belê feşeka îleyhî dîqen min halîhî ku vî mirovî ha ji Hezretî Yûnisê kurê Ubeyd re got ku wele halê min teng e, destê min teng e û perê min tune ne û malê min tune ye û got û got û got û heta sibê got. Yanî însan jî hene Xwedê wekîle ca ez camiyê me. Wê yekî were wê derdê xwe bêjî ez ji pê ez ji pê hizûrsiz bim wellahî. Çi me bi hizûr dibin yanî ne go camêr ne bi stî wî ye. Derdî wî heye derdê xwe derdî ji min bê derd. Qala derdî xwe dikê derdî wî ji pê ji me bê derd. Subhanallah. Wê civî jî derda şikayeta xwe kir Yûsuf bin Ubeyd cihaz bû. Şikayeta rizqê xwe kir, meaşê xwe kiriya. Go Yûnus ibn Ubeyd gotî de Guna xwe dikî tu saeteke tu hizûra min xira dikî tu serê min têşênî. Bê ana ka tê çavê xwe bi min bidê Xwedê wekîla va 100 dînar ez 100 dînarî bi te dim. Ez çavekî xwe bide min. Tu dibînî ez çavekî me. Got wela ez min hatime te. Gotî tu lîke xwe bide min ez ê 100 dînarî dî vê dime te. Got wela ez nikarim bidim. Gotê guhekî xwe jêkî ez 100 dînarî didim got na. Gotê tê biz tê pozê xwe tê jêkî 100 dînarî got got mal xirab. Xwedê Teala bi hezarê hezarê dînara dayê te ew ber çavê te xuya nakin. Ê ev ber çavê te xuya dikî. Ez ê bêm bîra we çîrokek çê û beriya di sê xutbe min got. İbnul Cewzî kitêba Fewaid de got zemanê Hatimê Esam de got mirovek got gotinê Muazê mezin. Ew hatî bîra we. Wextê ku 50 rojî tezîya xwe danî. Ev gotin do min Şirnex jî got. Di wê tezîyê de min got. Min ji xwedî tezî re got. Muazê mezin kurî mir. Kurî nake mir got bakira pîreka got alem sê rojê tezî kirin got hûnê 50 rojî ser kurê min bigirî. Û kiriya we da we. Na rok ne do. Caz ne caiz e vê vê tezîya nakê tu bikê zaten 50 rojî bismillah. Rabû rok û du sê 50 rojî xwe hê neqediyay Seyda bihîst Hatimê Asan bihîst rabû wî û murîdê xwe hatine wê dê got wela hal û meselê Muazê mezin e ku ev 50 rojê alem kom kiriye û ser kuriyê digirî. Ku me dîn e, me bi eqlê xwe winda kiriye. El hûn birê te got te yekî ji wan orenciyê xwe got ev biner ez ê ez min te ez ê rûnin mala wî got ez rûniştim tê tê pirsa haj min kê tê bê seyda me'na innel insane li rabbihî lekenûd çi ye? Ayeta Qur'ana pîroz e. Eh. Got tamam. Elmuhim selamu aleykum aleykum selam. Rûniştin seyda hûn xêr hatin Muaz gotî do pîrek odakayî digrî ser lawî nakî ew jî a kêfayî bi tê hebekî ber dilî te serî yanî va. Rawekî got seydayê min ez ê sualekê kim Xwedê kî ka izna te heye got kuro izn got bela xwe veka. Tu bînê teziya xwe 50 roj kêrî vî însanî. Ne wextê pirsê ya. Elmuhim cak min got seydayê min pirseke min heye. Rabû Muazê mezin got seydayê min got bile pirsa xwe bikê. Got ka kerem ka. Got ez benî Xwedê Teala Qur'ana Kerîm de gotiye innel insane li rabbihî lekenûd. Me'na wê çi ye? Hatimê Asam di vir de vê ji nû ke mesaja xwe gihênê xwediyê teziyê. Wê bersiva wî bidê, wî şiyar bikê. Gotî de me'na wê ennel însane eddadun lil mesaîbî nessaun lin ni'em. Ku însan musîbetê Xwedê Teala dijmêrê û belayê Xwedê Teala hatî dijmêrê û derbê ku Xwedê Teala lê xistî dijmêrê lê ni'metê Xwedê Teala najmêrê. Ha weke vî Muazî. Ku Xwedê Teala kurek ku ev îro ev çend sal e, 60 70 sal e Xwedê Teala mal û zarok hatîye de 50 rojî alem kom nekiriye camiyê zikirê Xwedê nekiriye, kurekî miriye 50 roj tezî kiriye. Ku Muazê mezin ku Xwedê xêrata mezin kî ku Xwedê min bîra vê nediber. Ku berda pêreka û Xwedê wekîla ku xurmiya dayîne ber wa û ku wêje kire weke îdekê subhanallah kêfa wî hat ku wela Xwedê Teala xêra û mezin kî û ez şiyar kirim. Gereke nimetê Xwedê Teala mirov ji bîr neke. Ah nimeta rizqê te ê rojê ye. Belê. Îmamê Ehmed rîwayet kê ji Seyyîdê Kaînata Pêxemberê me aleyhi selatu weselam hedîseke gotiye Tuba limen hudiye ilel îslam we qenne'hu we ruziqe kefafen we qena'a. Allah Allah. Pêxember dibêje cinnet tuba, tuba cinnet e. Hin tuba kelîmeta mizgîniya cinnetê ye. Ê ku Xwedê Teala wî hîdayet kir bêne ser ya Îslamê, ana we gotî vê saeta em li vir in, bêne em li vê dê ne. Û bi sedê însana îro heya we tiştekî tune, rojî xilas, îbadet xilas, camî xilas, zikir xilas, sohbet xilas, ders xilas, televîzyon a. Îro halin hava ne wizan. Heta Remezana dî vê cika kî sax kî miriya. Belê pêxember bêjê însanê ku Xwedê Teala bêne ser Îslamê belê û Xwedê Teala pey îmanê re Xwedê Teala qenaeta mal dayê bi rizqê xwe ê rojê razî ye bi rizqê xwe malê xwe îyalê xwe razî be elhemdulîllah tim û dayim Li ê ser xwe re nenihêre, ê bin xwe re binihêre. Ê ku halê wa ji te xweştir, ji te zengîntir, tu li wa binihêrê, wê nimetê Xwedê Teala çavê te de bêqîmet bin. Tu bê çima malê min tune ye, çima xaniyê min kirê ye. Çi bike, li bin xwe re binere. Însanê di çadira de, bi xaniyê kirê de, zarokê wan nînin, milkê wan nîne, tiştekî wan tune ye. Ha bi wan tu dişûnce bike. Xwe bi wan qiyas neke, xwe bi bitra qiyas neke, xwe ji ê mehrûm qiyas ke. Ê feqîr, ê ku Xwedî Teala mal kêm de xwe bi wan qiyas bike. Tê bînî o elhemdulillah halê min ji wan xweştir e. Belê. Îmamê Hesenê Besrî rehma Xwedê lê bê dawiya vê dersa mubarek de li ser kî ye însanê melikê milkê dinyayê jêrê ye. Hesenê Besrî gotiye la yezalu raculu kerîmen alen nas. Bêjî qedrê însan di nav toplumê de heye, di nav xelqê wî de heye, di nav mirivî de heye heta yetma'a fî dunyahum. Lê got çavê xwe berda dunya wan û malê wan, A bijî tu qîmetê wî li bal wî toflmsalê nema. Istexefû bihî û bi hedîthî û bi îlmîhî. Wallah ku mela jî bê. Wê cih xwe bielmînê û bigerê û bijî alemê zikatê bidine min û bijî alemê bi xêran bikin îyazû billah Xwedê tu qedr û qîmet ji xwe re nahêle. Ji wekî Pêxember aleyhî selatû weselam muelliman em destê xwe bişuxulin. Pêxember gotiye, Allah ic'al Allahümme ic'al rizqa ala Muhammed quta. Ku ya Rabbi tu rizqê mala Muhammed bike qutê rojê bi rojê bê. Pêxember gotiye rizqê min bin suh û sîwana şûrê min de ye aleyhî selatû weselam. Felhamdulillah. Ev nimetî ha gereket lê biqate bê. Car din nimeta ku Xwedê Teala Ezze we Cel bidî te, dijminê te tune bê, huzûra te hebê, sihheta te bi cî bê û rizqê te ê rojê nîne te bê. Tu qralê dinyayê. Xwedê Teala me ji her sê nimeta mehrûm neke. Xwedê Teala ummeta Muhemmedê birehmê. Xwedê Teala vê qetlê û vê zulmê û vê qutûlê welatê Mislimanan rake. Xwedê Teala bela va dijmina va Yehûdiyê ji ummeta Muhammed veke. Xwedê Teala bela va qatlê pêxembera ji me veke. Xwedê Teala bela wa ji me û memleketê me û welatê me veke. Xwedê Teala bela wa ji temam ummeta Muhammed veke ya Rab. Ya Rabbî cemaeta me efû kê. Tu rizqê me helal fereh kê. Def'a belayê ji me kê. Def'a nesaxiyê, nexweşiyê, belayê, qansêrê, şekir, seqetbûnê, korbûnê, bawbûnê ya Rabbî ji me û cemaeta me û ehlê îmanê bike. Def'a malê heram ji malbata me bike, xezîneya me bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rab def'a nexweşiyê pîs, bê çare, bê dixtor, bê derman ji wicûda me bike em zeîf in ya Rabbel Alemîn. Rabbena teqebbel minna inneke ente semî'ul elîm ve tub aleyna ya Mewlana inneke ente tewwabur rehîm.